سلاف و ریز تماشاوان هێژا di bernameya Kurdî hîn dibin de em îro jî bihevrine. Belê temaşavan hêja di dersa borî de em li ser cînavan sekinîbûn hinek aliyê cînavan em ê îro ji wê derê dersa xwe bidomînin. Gelî hevalê hûn jî bixêr hatin. Çawa ne? Piştî heftiyekê hûn amade ne ji bo dersa xwe. We ders û dewrê xwe xwendin ez dibêjim belkî. Xwendine wilo. Ez dixwazim li vê derê beyteke Ehmedê Xanî beyteke xweş ji we bixwînim. Di nûbihara biçûkan de serê wek zanin çardeh beşêwê hene nûbiharê di her serê herekê de beyteke xweş dibêje weke wê cîzê ye peyvek xweş e ew jî diyekê de dibêje heta tu ders û dewra nekî tekrar û mesrûf di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne meዕrûf. Yani ders û dewr yani ji bo dersek û piştî dersê em bêjin wek Tirkî dibêjin ödev. Dibe heta tu ders û dewra nekî tekrar û mesrûf di dinyayê tu nabî ne meşhûr û ne meዕrûf. Yani lazim e ku em biçikî ser xwendinê bisekinin guhê xwe bidine dersê. Ew ne belkî di nihar mijara me ne ev e lê ev rastî jî girîng e ez dixwazim vê jî bêjim em dibêjin işte li gor dînê me ayeta pêşî gotiye bixwîne lê îro ji alî xwendinê ve em çikî kêm mane ew însanê belkî di kitabê wa de negotiye bixwîne jî ayeta pêşî lê belê zêde ji me bêhtir belkî dixwînin ne ji me hemiye belkî ama hineka yani gelemperiyên bifikirin mixabin ji me bêhtir dixwînin divê em jî bixwînin yani ne heme ji aliyekî ve hem ji aliyê zimên ve hem ji aliyê çandê ve hem ji aliyê olî ve lazim e ku em ser xwendinê bisekinin. Belê ev belkî di dijî mijara me bû lê belê ji aliyekî ve jî pê ve têkildar e. Belê me got çi? Me got îro jî mijara me cînavin me got çi ne cînav ew peyvên ku ciyê an jî cihê navan digirin. Yani ferqa wa çawa ye ji navan yani dikevine cihê her tiştî de. Yani em bêjin çi? Em bêjin ez dersê dibêjim ez kitabê dixwînim xwedê ku me got ez kitêbê dixwînim ez dikevê cihê hemî însanan yani kî însan bibêje ez ew ez ji bedêla wî insaniye yani ji bedêla Ehmed ya Osman ya Alî ya Welî ya her kesî bêjin ez yani em bêjin ku me got ew hat ew însan kî bê ew e ne wilo yani ew peyva ew dikeve cihê her insanî de. Belê me got çi ji aliyê mêjerê ve îro em ê li ser cînavan bisekinin berî niha jî em ji di aliyê ve em li ser cînavan sekinîbûn. Belê me got ji aliyê mêjerê ve cînav. Mêjer çi? Belê mêjer hejmar yani sayısal sayı yönünden em bêjin mêjer sayısal belkî. Mêjer sayısal. Sayı an jî sayısal. Belê. Ji alî mêjerê ve yani çawaya di Kurdî de hinek cînav pirane ne hinek jî em bêjin tekanen yani ji bo kesekî ye hinek jî ji bo gelek kesa têne gotin yê yekhejmar hene nava de yekhejmar jî bêjin yekhejmar jî bêjin yani vî şeklî bêjin weke çi weke ev çi ye yekhejmar e mesela em bêjin ev dersê dibîne. Belê li vê derê ev çi ye yekane ye an jî yekhejmar e yani jî em bêjin çi vê wisa kir. Belê xwedê ku me got vê derê dîsa çend kesin kesek e yani jî em bêjin çi min ji vî re got min ji vî re got hûn mînakekê bidin yeke yekhejmar cînaveke yekhejmar tune ne? Ez rûdininim. Ez Rûdininim. Li vê derê dîsa ez çi ye? Yekhejmar yani ku te got ez di kesê kes têdenînin kesek heye mesela wê xwestibû li vê derê wê çi ye çend kesin kesek e ne wilo yani jî em bêjin tu her tiştî dizanî tu her tiştî dizanî. Belê li vê derê tu çi ye dîsa kesek e dîsa em bêjin çi yekî xwendiye
بله الوی درێژی یەکژمان. ئەم دزانن کو یەک کەسە ئاژەم بێژین یەکێ نەوە مثلا من یەکێرە گوت من یانژی من یەکێ ستاند الوی درێژی ئەم زانن کو یەکێژی و منژی یەک ژمارە یەکێ و یەکێ فەرقەوە چیە خۆجان؟ یەکێ و یەکێ ji بۆی ژنا ji بۆی peyvê mê yekî ji بۆی peyvê nêr ji بۆی zilama tê gotin mesela ku te got mesela yekî ji min re got yekî ji min re got زڵامێکی گوت. belê yani nehewceye ku em zayen dawî eşkere bikin dîsa em dizanin ku ev zilameke nepîreke lê ku te got yekê ji min re got vê derêjî ku em zanin jin e belê yani em karin bêjin nêr û mê belê yani ferqa we ve herke ev ve yani cem dicin kîjanî bersivand مەرەکە. belê kîjanî ji bo zilam yani li wê derê gelek zilam hene em bêjin kîjanî an cem dicin kîjanî Janê. dîsa ji bo jina yan jî em bêjin kî mesela kî hat li vê derê jî em karin bêjin şexseke yan jî te ji kê re got te ji kê re got li vê derê jî kê em karin bêjin şexseke ferqa kê û kî jî heye cihê we ji hevdû cuda ye weke çi weke di dema borî de em karin bêjin di lêkerê gerguhêz de kê tê gotin û diyê negerguhêz de kî tê bikaranîn weke çi ez mîrakekê bidim mesela em bêjin kî çû kî çû li vê derê kî pirse ji bo zilamekî em dibe ku mesela pîrek jî bê ne belge kî çû lê em dibêjin kê got kê got ferqa ve jev çi ye ferqa ve ev çû lêkereke negerguhêz e got lêkereke gerguhêz e gerguhêz negerguhêz Hêz çiye? Hani? belê ez wê ji we re bêjim gerguhêz geçişli negerguhêz negerguhêz geçişsiz belê me got çi me got kî çû kê got me got gerguhêz û negerguhêz geçişli û geçişsiz me got belkî dîsa manayê lê fêm kirin ez dixwazim bêjim çikî eşkere bikim çikî îzah bikim geçişli an jî gerguhêz ew lêkerên ku bi bireserê yani bi nesneyekê çê dibin û negerguhêz yani geçişsiz yê ku bê nesne bê bireser çê dibin weke çi weke ku te got ew çû li vê derê yani ne ew insan ji bo çûnê ne muhtacê tiştekê ne muhtacê nesneyekê ye mesela bêjin ew çû li vê derê ew bi tena serê xwe tiştek jî pêr nebe dikarê herê an jî ew raket ew raviya ew dimeşe vî rengî nehew civê lê peyva got yani lêkera gotinê tiştekî cuda ye ji vêna ji çûnê cuda ye yani ji bo ku peyva gotinê çêbê divê tiştek lazim e yani çi got ev got peyva got xeberek got em bêjin tiştek got yani muheqqiq tiştek jê re lazim e erî ji ber vê yekê ferq bikin dîqat bikin kî çû û kê got em nikarin bêjin kê çû kî got yani ev xelet e divê em bêjin kê got yani mesela me got çi li vê derê jî dîqat bikin kî çû me got ew çû cewaba wê jî wê ji vêna cudatir bê mesela kê got wî got an jî wê got em nikarin bêjin ew got yani em navêna ji bo vê bikar bênin ev xelet çê dibê yani vêna ev çîkeke Kurdî ye yani taybetiyeke Kurdî de li gor Tirkî ku tu bê mesela kim gitti kim söyledi aynı ye ferqa ve jev nîne an jî o söyledi o gitti dîsa ferqa ve jev nîne her kadî jî o tê bikarin lê Kurdî de ev cudatî heye belê ez vana jê bim ev me got çi ne me got ev cînavên yek hejmar in ez ê wana jê bibim Projema. piştî vê re jî pir hejmar hene
همستا از کارم چیزی پرس بگم کەرمکە درسامه دیده ما راوکر و راوبر گوتو بەێ ما خوش فیلم نکرد تمام ئەزر سەروێژین هێکی بسەکنم بەێ مەگۆ جیناوێن پرهژمار بەێ لێ درێ ئەمە گۆچە ئەمێل سەریە کو هەندورە خۆدا گەلە کەسا دەحەوینن ئەمێ سەرا بسەکنن لێ بەرەی وێ ئەم سەر ڕاوەکەر و ڕاوەبەرێ ئەم بسەکن مەسەن بێژین چێ ئەم بێژن برایێ برای من ئەف چییە ڕاوەکە ڕاوەک چێ ترکی تامڵەمە tamam ڕاوەک ترکی تامڵەمەم بێژ ji bo were fêmkirin ez ê mînakeke tirkî bidim mînaka Tirkiye em bijin çi bijin benim kardeşim îdî ferqa Tirkî û Kurdî çi ye li vê derê Kurdî û Tirkî ji hev em bêjin tersê heve yanî di Kurdî de yê ku xwedî tê paşê û yê dibe mal em bêjin tê pêş di Tirkî de yê xwedî bê tê pêş û yê ku Aydê wî bê tê paş. Vê de ku te got benim kardeşim ve de kardeş Aydê benim e. haydi û benim xwediyê kardeşim e. Lê Kurdî de ters awe ye. Em bêjin çi? Em bêjin birayê min. Yani vê de ez xwedî me, bira Aydê min e. Cudatiyek heye. Êdî em Kurdî de ji vê re dibêjin çi? Raveker. raveker û ji bira re yani jiya pêşî re em bêjin raveber. raveber Yani tamlayan, tamlanan. Evet. spas Rica dikim. Belê me got çi? Me got هجمار yê pirhejmar. Yê ku Pirhejmar. gelek kesat xwe de dihindurînin. Mesela bêjin ew. Na em bêjin em. Belê. Em hatin. Em hatin. Vê derê em her wextî piraneyê ku yekî tenê bê nikare bêje ez em hatin. Divê hevalekî min jî hebe ku ji bo ku ez bêjim em hatin. An jî em bêjin çi? Hûn çi dixwazin? Hûn çi dixwazin. Belê li vê derê hûn jî gelek kesa dihewînin nav xwe de. Yani em bêjin mesela bêjin mamoste tu çawa yî ez bêjim ez başim hûn çawan e. Ji ber ku hûn gelekin hûn ne kesekî tenê ne ez bêjim hûn. Yeke dî heye ez dixwazim ser vê bisekinim ew girîng e cudatiyeke vê heye. Mesela em karin bêjin çi? Ew daran diweşînê. Ew daran diweşîne. Belê. یک هجمار daran diweşînê ev yek hejmar e. hayok ismail Lê belê di heman demê de ev dikare bibe pirhejmar jî. Mesela bêjin ew daran diweşînin. وشینن Diweşînin. Li vê derê ji ninê em fêm dikin ku پیر ev هجمار kes pirhejmar e. Ev ji taybetiyeke Kurdî ye ez naxwazim divê dersê de zêde ser bisekinim. Em derseke dî der ser vê bisekin inşallah. Me got çi? Yani di Kurdî de carna jî lêker piraniya kirdeyê yani jî cînavê nîşan dide. Li vê derê em nabêjin ewan daran weşandin belkî ev peyv di eslê xwe de berî niha bi 100 salî bi 200 salî ne belkî bêhtir jî ewan bû êdî piştî wextekî an ket tenê ew ma em hem ji bo yê yekijmer hem jî pirejmer eynî kirdeyê eynî cînavê bikartîn. Em bêjin ew hat keseke em bêjin ew hatin bêhtir kesekî zêdetir. Em bêjin ew çû yeke em bêjin ew çûn ji yekê zêdetir. Belê. Yani li vê derê ev taybet ev hem karê bibe yekijmer hem jî dikarê bibe pirejmer. Ev ne girîng e. Piştî wê re me got hûn em mesela bêjin van xwarin çêkiriye. Xwarin çêkiriye. Belê. Van em karin belkî dibe ku ev jî evan bê ev çikû divê de îşaret heye şanîdan heye ne û em bêjin van xwarin çêkiriye. Divê de an jî divê de divî de îşaret heye. Mesela bêjin vî got. Yani ku insanekî ne pêşberî me bê em nikarin bêjin vî got ne îşaret tê de heye. An jî ev zilam pêşberî me bê dibe ku ev jî ev bê ev an piştî dî ê ketiye tenê bûye van. Mesela ez ji van hez dikim. Em nabêjin em ez ji evan hez dikim ketiye belkî. Evan û wan jî bûyî şeklî ewan dibe ku ê ketiye êdî piştî demekê bûye wan. Mesela wan dersa xwe qedandin. Belê. Wan dersa xwe qedandin. Ji ber ku piraneye ku yek banê me gotan dersa xwe qedand.
جبر کوپرانەمە مەگۆ قەداندن بەێ پرێژمار دەبێت و مەسە هەنێک ئەڤژی مکارم ببێژن پرێژماریە نیشان دەدێ هەن ئانژی هەنێک مەسەرە هەنێک هەڤال دلیزن ئاژی دلێیزن هەردوو شتێک گوتن هەنێک هەڤال ئاژی هەنێک هەڤال ئەمکارم بێژن ئەڤژی بڤی شکلی ڕاستی دوێ دەرێ ئەمکارم بێژن بوو هەڤال ناو دوێم هەڤالی ڕاکن ji ber ku bibê cînav hinek dilêzin li vê derê yani hinek insan ji bedêla insana hatiye bikar anî li vê derê em hejmara wan nebelê lê em zanin ku ji yekê belkî zêdetir e newro bele di derbarê vê de çi gün pirsin heye ez ê derbasî aliyekî din bim ji aliyê tewangê ve jî cînav hene belê me goçe ji aliyê tewangê ve Mamsta tavangê çi? ez ê bême serê inşallah ji aliyê tewangê ve cînav belê di Kurdî de tewang heye ev jî bikim ez karim bêjim taybetiyeke zimanê Kurdî ye belkî di hinek zimanê dî deşeve lê di gelek zimanan de jî ev taybetî nîne di Kurdî de hinek peyv têne tewandin weke çê weke em bêjin em ê herin bajêr li vê derê em bêjin tewang heye yani peyv têne tewandin yani bajar ev peyv eslê xwe bajar yani şehîr lê ez nabêjim ez ê çima bajar ez bêjim ez ê çima bajêr li vê derê tewand çê dibe tewandin yani ew peyva bajar tê tewandin yani tê xwarkirin dibêjin büküm bi Tirkî ez wê jî binivîsim tewang büküm belê tewang tê gotin mesela ez bêjim ev an jî ew ya xweruye têkan bêjin ew çû peyva xweruye lê ku te got wî got ew wî tê tewandin yani peyva ew belkî ewî çê dibe tê tewandin derî me niha jî bas kir me got çi me got belkî ew ew e yani çi şeklî mesela ew ewî got em nabêjin êdî ew radibe Ew ketiye. tê şeklî kevê şeklî wî de Wî. ewî got îdem ê jî nabêjin em bêjin wî got ev tê tewandin tewang ev e yani di Kurdî de peyv di nava xwe de cana tê tewandin weke çi mesela em bêjin Silêman navê insana ye em navê wa jî cana tewînin em bêjin ev mê çine mala Silêmên nabêjin mala Silêman ji mala Silêmên ne yani jî em bêjin here ji Sêlih bipirse yani Sêlih çi ye Salih Sêlih. em bêjin Sêlih yani ev tewang ev e belê me got çi me got li gora tewangê jî cînavên me hene belê hinek cînav xwerûne me got çi cînavên xwerû belê xwerû sade lê yani yek û ne tewahan yek û tewang duwa de çê nebûye em ji ware dibêjin cînavên xwerû kî janin ew ez bêjim ez tu ew em hûn dîsa ew an jî ewan belê ev na jî yek û xwerûn e an jî em karim mesel bêjin kî ev ne kê nabe kê ya tewangê ye weke min ha got me got bêjin kî çû kê got yani ew wezîfeya wê cuda ye koma wê cuda ye ew dikevin ev komeke dî de ev na me got yê xwerûn e yê tewandî hene cînavên tewandî mesela ji bedêla ez em bêjin çi min ji bedêla tu em bêjin te ji bedêla ew em bêjin wî û wê ev her dikin ji bedêla em bêjin we ji bedêla na me xelet got ji bedêla em bêjin me ji bedêla hûn em bêjin we ev naçine ev yê tewandîne wextê me xilas wez bêjin belkî mejala me hinekî nivî dema di dersa bê de em ê inşallah li ser vê mijarê bisekinin bê nebîla me xene ev nîvco nemîne belê temaşevanê hêja îro jî dersa me xilas bû lê rastî
mijara me nivî dema inşallah di dersa bê de em ê ji vê derê devam bikin heta wê dersê bimênin xêr xweşiyê de niha bi xatirê we.